Temaşevanê delal, pêkeniya me hanê jî li ser ecela min tune. Xalisê Bayburdî ku ez li wê derê bûm demekî ji Stenbolê dixwaze bi trênê were Erzurumê. Ê malûm li Tirkiyeyê wê çaxê du trên hebûn, awayê trêna bi lezî derketî bûye sê çeşîd. Poste hêdî hêdî diçin, li her cî disekinin, ekspres zû diçe li her cî nasekinin. Malûm bilêta ekspresê hinekî jî biha ye bi gor a postê. Ê Xalid hinekî timatiyê dike diçe bilêta postê dibire lê sarê ekspresê dibe. Bi rê de memûr kontrol dike divê xalo tu şaş sar bûyî, ev ya bilêta postê ye tu sarê ekspresê bûyî. Ê divê lawo çi ferq dike yanî tîren tren e ha posta ha ekspres. Divê xalo ferq dike dibêjin. Ekspres biha ye posta erzan e dibêjin. Xalis divê çima? Divê ekspres zû diçe û poste hêdî hêdî dereng diçe. Xalis divê law ev karê min ne ev karê makînîst e. Ma ez çawa kim yek zû dajû yek dereng dajû. Divê xalo nimara neke, hîle min neke. Ringo bide min. Te perê te bilêta postê birî sarê ekspresê bî. Ya tu yê peya bî sarê postê bî an jî tu yê ferqa wî bidî bilêta xwe pere zêde bidî bi ekspresê herî. Law dibêje bo çi yanî? Divê xalo mişterek o ya ekspres zû diçe. Loma bilê te wiha ye. Law divê wellahî ecela min tune. Her ji ekspres re bêje ji makînîstê wê re yanî bira hêdî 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 wekî postê bajo here. Tu ecela min tune. Bimînin xêr xweşiyê.